Pêş danana pîverê zîrek hawlatiyan umêda wê çendê hebû ku rewşa karebê baştir lê bihêt, lê di niha de hawlatiyên qeza Amêdiyê gazinda wê çendê dikin ku gelek caran sirkêtên karebê dihêne xwar ta ku kareba wan dihête berdan demekê dirêj pê dibêt. Lewra hawlatî daxwaza çareserkirina vê arîşê dikin. Pîverê zîrek xwe berewêyo dana keyfa xelkê bihêtin da ûrîşê tu hal bin kehreb çê bîtin zêde bîtin her kehreb şitî xwe ye û ev pîverê zîrek de gelek cih qota hête xwe no zîna ra bîtin de telefonê bikin ji bo telefonê mirovî no detin û ku mantaqa me mantaqa me diye 40 amper kêm e jî mantaqa ku çiyoyî ye em mihtacî sopê kerebê ne gaz nîne. Daxwaza ji hikûmetê dike û pîver dirist toyî çilê naxînîtin, 40 amperê kêmtir ê dixînîtin. Xwedê danana van pîveran zan me hikûmet dibêj tu elam ew dibêjtin meydana te me bo xintê ku da tewazina kehrebê te bide kirin. Kehreb ewel em piştî dana kehreb pitir ya kêmtir lê hatî wekû berdana kehrebê em saet 6 dê çîtin heta hindeka va çarê îvalê ew yek yo duwê jî evê dibîne cihê îzaj jî rastî bo xelkekî. Wekî yanî em bînin 40 amper tê nînin. Bijin me 40 ampera gire çunkû Hema ez ê mala xwe bijîm. Yanî ez baneke min hind kel û pelê dike hebe ku çilem pê re sarif ken dihête xwar. Sereroyê hon nexwarê jî du sê cora telefonê dibû key on no hasil bît on heta hasil bît ez şêm bijîm ez neka nîv saet pitir pê ve çîtin heta ku caba mûvî den yan qot'ê mûvî re yanî ez bînim ne çi wekî wekî lê dibêjin ne hinda serkeftî ye. Rêveberê belavkirina kareba Amêdê jî dibêjît, Em di hewl dayne vê arîşê di demekê nêzîk de çareser bikeyn. Sebebê gîrobûna dûbarebûna sirkêtî anku mîzaniya em bêjin pîverê zîrek divegerît bo du sê sebebeka. Êkiş wa tora peywendiyê wê zê pîçek ya hindek îşkalê teknîkiyê tên em ê pêve dê çareser kirin gel wezaretê digel kompaniyê ya dijî bersivdana peywendiya el senterî demekî de heke gelek peywendî serêk hatine kirin zanîn wekî meşgûl tête diyarkirin ew jî hemî gava fermanberê perweyê amade cewaba xelkî detin xizmeta xelkî dikin. Daxwaza hewlatiyan ew e ku saetên karebê li vê deverê zêdetir lê bihên ji ber ku devereka çiyayî ye pilên germatiyê gelek dadikevin, lewra ew pêtivî rêjeka zêdetir ya karebê ne. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.